Carnan haya peyvan ji giraniya wan tune ye. Dîrok ne tenê peyveke. Heta tu bêjî bes bîranîn, heta tu bêjî bes zor û zehmetî, berxwedan û mîmarî. Bajar bi mîmariyên dîrokî tên dorpêçkirin. Dîrok di hembêza bajaran de têparastin. Mirovahî bi dîrokê mezin dibe, pêş dikeve, serbilind dibe. Li Bakurê Kurdistanê yek ji bajarên bi mîmariyên xwe yên dîrokî bi nav û deng bûye bajarê Amedê ye. Mirov berê xwe bide kîjananiyê bajêr, mîmariyên dîrokî mirov pêşwazî dikin û hin ji wan jî mazûvaniyê dikin. Ji ber ku di dîrokê de bajarê Amedê her tim bûye navendeke bazirganiyê, gelek xanên ku mazûvaniya bazirganan kirine hatine avakirin. Xanên ku ji dîrokê heta rojame li ser piya mane ne tenê mazûvaniya bazirganan kirine. Bi demê re bûneciyê ger û geştê an jî serderên ku ji derveyî bajêr hatine rasterast berê xwe dane van mîmariyên nuwaze. Li navenda bajêr Xana Hesan Paşekû li hemberî mizgefta mezin cih digire, wekî ku bi mizgefta mezin re ketibe nav civateke kûr û dûr. Desta nehev û dîrok gihandine ta rojame. Xana Hesan Paşa di navbera salên 1572 û 1575 de hatiye avakirin. Xana bi heybet ji kevirên bazaltên herêmê û kalkeran hatiye çêkirin. Mîmariya nuwaze çargoşeyê hatiye plankirin û di nîvê wê de hewşek û hewzekî biçûk heye. Xana bi heybet bi giştî sêqatî ye. Jêrzemîna xanê ji bo hespên bazirganan hatiye çêkirin. Ji ber vê yekê cihekî têra xwe mezin û fire he. Li gor hin çavkaniyan bi rehetî 500 hesp dikarin bikevin hundurê jêrzemînê. Li qeta yekem cihê dikanan hatiye çêkirin.
Kesên ku dihatin xana Hesen Paşa, pêşî ji dikanan pêdiviyên xwe dikirin, paşê dewam dikirin. Di roja me de jî di destpêk ango qeta yekema xanê de dikan hene. Qeta herî li jor wekî cihên razanê hatine çêkirin. Xana dîrokî ji dîrokê heta roja me hebûna xwe parastiye û li ser piya maye. Li belê êdî ne wekî xaneke bazirganiyê lê bêtir wekî ciyekî ger û geştê tê bikaranîn. Di salên dawî de bêtir wekî ciyekî ku serdêr lê taştê bixwin tê bikaranîn. Ji ber ku di nav taştêya wan de xwarinên herêmî pir in, serdêrên xana Hesen Paşa jî pir zêde ne. Piştî ku mirov ji xana Hesen Paşa derkeve û bi aliyê Sûran ve here, li aliyê çepê di nav kuçeyeke teng de rastî xaneke dina Nuwazetê. Ji kolanekê ku tenê kargeh lêne, deryeke xaneke bêhempaya bi navê xana Zîro ve dibe. Mirov dikare bibêje ku ji aliyê mîmariyê ve dişibe xana Hesen Paşa. Deriyên xana Zîro jî ji hewşekê re ve dibin. Hemû odeyên xanê li derdora hewşê hatine avakirin. Xana ku di sala 1683 de hatiye avakirin, sê qatî bûye û di her qatekê wê de 18 ode hebûne. Lê di roja me de tenê qateke xana Zîro li ser piya maye. Jêrzemîna xana Zîro jî bi taybetî weke koxekê hatiye avakirin. Di xana Zîro de keverên bazalt hatine bikaranîn. Li pêşiya odeyan şaneşînek heye ku du aliyên xana Zîro dorpêç dikin. Li gel xweşikayiya xwe û heybeta xwe taybetiyeke dina xana Zîro heye. Di salên ku xan hatiye avakirin de di nava hewla xanê de bîrek hebûye. Ji nava wê bîrê Zîro dahatin derxistin û ji bo tedawiya nexweşan dahatin bikaranîn. Xana ku navê xwe ji vê taybetiya xwe wergirtiye, demeke dirêj wekî dermanxaneyeke hatiye bikaranîn. Lê di roja me de bîra Zîroyan hatiye girtin û dawî li wê taybetiya wê hatiye anîn. Xana ku şahidiya gelek bûyerên dîrokî kiriye, di roja me de wekî kafeyekê tê bikaranîn û bi vî awayî deriyê xwe ji serdêran re vedike. Li navenda bajarekî qedîm mîmariyeke dîrokî hembêza xwe ji welatiyan re vedike û dibe sebra welatiyan. Dara di hewşa xana Zîro de aramiyeke li bedana mirov cor dike. Dibe ku keverên bazalt çîrokeke xwe parve dikin bi mirovan re. Dibe ku çend sirrên wan hebin. Diyare ku xana Zîro û xana Hesen Paşa ne tenê bala welatiyan dikşînin, ji gelek bajar û welatan serdêr berê xwe didin van xanan, dîroka wan û heybeta wan.
Ji ber ku bajarê dîrokî her tim bûye navendeke bazirganiyê, ne tenê xanên wê, her wiha hin mîmariyên din jî hatin avakirin. Yek ji mînakên berbiçavên vê yekê pirên Amedê ne. Çemê Dîcleyê xwe pêçaye li bajêr, bi hemû heybeta xwe bajar parastiye. Roj hatiye ji ber hebûna çemê dijwar hin mîmariyên nuwaze hatin avakirin. Pirên ku piranî ji bo bazirganî hatin avakirin, her wiha di navbera dîrokê û roja me de jî bûne pirek. Li Amedê yek ji wan pirên kevnar pira devegêçidî ye. Dîroka avakirina pira ku nîşaneya bajarê Amedê ye hêj nayê zanîn. Kevirên di avakirinê de hatine bikaranîn, kevirên bazaltin ku li bajarê Amedê peyda dibin. Pira devegêçidî xwedî heft derîn e. Her deriyek xwedî firehiyek cuda ye. Pir ji aliyê deriyên xwe yên bi kemberve dikeve nav beşa pirên dîk ango tûj. Şaristaniya Romayê wekî beşên dinên jiyanê di hunera avakirina piran de jî bi rêk û pêk bûye. Rêbazên mîmariyan ew qasî serkeftî bûn ku şaristaniyên mezin piştî wan bi sed salan di avakirina piran de rêbazên Romayiyan bikaranîn û pêdivî pê nedîtin ku hin rêbazên nû pêş bixin. İmparatorê Romî di serdema împaratoriya xwe de wexta ku xwe gihandiye heta xaka Hîndistanê li ser rê bajarê Amedê jî dagir kiriye. Pira ku wekî pira reş tê zanîn û rêya Romayê bi dîroka xwe ya 2000 salî bermahiya herî kevnar e. İmparatoriya Romayê bajarên ku di sefera Hîndistanê de dagirkirine bi rêyên girêdayî bi hev ve girêda bûn. Ev der yek ji wan rêyên qedîmên Romayê ye. Li gor qeyd û nivîsên Romayiyan navê bajêr wisa derbas dibe. Pir û rêya Romayê ku li ser rêya Amed û Xarpêtê bi qasî 20 kilometreyan ji bajarê Amedê dûr e, li gel dîroka xwe ya qedîm jî pir nayê zanîn. Di nûkirina pirê de rêya ku ji kevirên bazaltên di giraniya tonan de hatiye avakirin jî bi hilweşandinê re rûbirû maye. Pira reşa li ser çemê deve geçîtî ku milekî çemê Dîcleyê hatiye avakirin. Li aliyê rastiya rêya Erxaniyê li ser rêya kevniyê gelê cih digire. Pir bi rêyekê kevnar bi bajarê Amedê ve hatiye girêdan û ji kevirên bazalt hatiye avakirin.
Ku mirov berê xwe bide avakirina piran ji aliyê şêwazê wê ve dibe ku ji hev biguherin û li gor şêwaz û teşeya wan mirov dikare piran kategorîze bike. Pirên dîrokiyên Amedê li gor berfirehî û kurahiya çemî ku li ser hatin avakirin, mirov dikare wekî pirên pirderî û pirên yekderî ku deriyê wê navendiyê ji hev veqetîne. Pira reş jî ji kevirên bazalt hatiye avakirin. Her wiha ev pir wekî pira çemê reş jî tê zanîn ku li ser vê pirê hin kîtabe hatine nivîsandin. Li ser nivîsarên pira reş dîroka avakirina wê û navê kesê ku pirdayê çêkirin dinivîse. Bermahiya ku piraniya wê ji kevirên bazalt hatiye onandin di dirêjehiya 94 metroyê de ye û bi berfirehiya xwe jî 7 metro ye. Li aliyê ji derka çem ango berê wê ku li çemê diherike ye, xwedî mîmariyeke tûj, sêgoşeyî û bi kumik e. Li belê di roja me de ti kesî xwe nêgihandiye van lingên ku rê li ber lehiyê digirin. Pira kevnar ji 6 deryan pêk tê û her deryek wekî nîv giloverekê hatiye avakirin. Deriyê pireyê li aliyê rastê yê berê pirê ku li jê derka çem dinire, li gor deriyên din biçûktir hatiye çêkirin. Beşeke mezina serbanê pirê giyaştiye heta roja me û bermahî ji aliyê başûr ve birêyeke kevnar bi ser bajêr ve hatiye girêdan. Pira 2000 salî ku geştiyarê cîhanî Marco Polo jî di ser derbas bûye, di nav mîmariyên Amedê ku hatine ji bîrkirin de cih digire. Yek ji pirên Amedê ku hatine ji bîrkirin jî pira Xelîl Vîran e. Bermahiya ku wekî pira Artuk oğullarî jî tê zanîn tevî dîroka xwe ya 100 salan li ser piya maye. Pira Xelîl Vîran jî li ser çemê deve geçîtiye hatiye avakirin. Li gor kîtabe ango nivîsara li ser pirê, di navbera salên 1219 û 1220 de di serdema Artukiyan de hatiye avakirin. Heft deriyên pirê hene. Dirêjahiya wê bi qasî 101.2 metroyan e û firehiya wê jî 5.15 metro ye. Ji kevirên bazalt hatiye avakirin. Firehiya deriyên wê hema bi qasî hevin. Kemberên pirê nîvgiloverin û navenda kemberan hinekî tûj e. Bilindahiya serbanê pirê bi qasî heve, ango li gor hin aliyên wê bilindahiya wê naguhere. Lingên wên di navendê de sê goşeyî ne û serê wan jî tûj e. Li ser sê cihên pirê kîtabe hatine nivîsandin. Pirên Amedeyên kevnar ku ne tenê tu bejahî bi hev vegirêdan e, her wiha dîrok û roja me gihandine hev, bi heybeta xwe bajarê Amedê rengîntir dikin. Çawa ku di dîrokê de xwedî peywireke girîng bûn, di roja me de jî rengê peywiran dibe ku biguhere li belê mîmariya wan û erka wan a dewlemendkirina bajêr nahêle ti tiş ji girîngiya wan kêm bibe. Bajarê Amedê ji alî mîmariyên dîrokî ve ew qas dewlemend e ku pêdivî pê heye kolan bi kolan tax bi tax were lêkolîn kirin. Mirov dikare her taxekê wê wekî mîmariyekê dîrokî bin av bike. Ne pêkane ger û geşta li Amedê di rojekî de bidawî bibe. Bi dîrok, reng û ahenga xwe bajarê qedîm hem mêza xwe ji mirovahiyê re vekiriye. Li vî bajarê kevnar roj berî ku here ava,
Yek bi yek ji pêkateyên bajêr xatir dixwaze. Di dawiya rojê de roj, ji mizgeft û derên kevnar, ji sûrên dîrokî, ji baxçeyên hewselên bi hezar salan bûne jê derka oksîjena bajêr xatir dixwaze û berdewamî rêwîtiya xwe dike.